Li Tirkiye piştî ku biryara operasyona Bosa Rojhilatê Çemê Firatê hate dayîn, her roj li deverên cuda ve guhestina hêzên leşkerî vesayetên zexxpoş bo ser sînorê Sûriyê tê kirin. Beramberî van amedekariyan di nava artêşa Tirkiyeyê de jî dengên cuda û nerazîbûn xwe didin der. Li gorî îddiaya medya Tirkiye fermandarê artêşa duyem a Tirkiye İsmail Metin Temel û generalekî din ku serkêşiya operasyona Şaxa Zeytûnê û ya Mertela Firatê kiribûn, ji ber ku dijî operasyona ser Rojavayê Kurdistanê derketine ji erka xwe hatine dûrxistin. Ev mijar di nava pisporên Tirkiyeyê de jî bûye sedema nîqaşên cihê. Bi bûçûna hem pisporên ku balî dikşînin ser alîkariyên Amerîkayê yên bû YPG dibêjin ku hin fermandarên artêşa Tirkiye naxwazin vendahiyan bidin di nava xaka Sûriyê de, hin fermandar jî ji ber direngmayîna operasyonê nerazî ne. Dolayısıyla bu bölgedeki endişe devam ediyor. Amerika'nın Ji ber egera operasyonekê Bosa Rojhilatê Çemê Firatê di nava artêşê de bi du sedeman nerazîbûn xwe didin der. Hin fermandar naxwazin di nava xaka Sûriyê de bi Daîş û YPG şer bikin û leşkerên xwe ji dest bidin. Hin fermandar jî ji ber destpênekirina operasyonên bo ser Minbij û Rojhilatê Çemê Firatê acizin. Loma jî bertegên xwe nîşanê rayedaran didin. Tevî hemû amadehiyan operasyonek destpêneke di nava artêşê de dengê nerazîbûnan dijî hikûmetê dê bilind bibe. Helbet ev nerazîbûn bandoreke neyînî li ser operasyonan jî dike. Li gel vê yekê serokê Amerîkayê Trump di daxuyaniya xwe ya dawî de ragihand ku ev ji Sûriyê derkevin jî ev dixwazin Kurdan biparêzin. Û Wezîrê Karê Derveyê Amerîkayê Mike Pompeo jî di derbarê vekişîna hêzên welatê xwe ji Sûriyê de ragihand, ev dixwazin ji wê yekê piştrast bin ku artêşa Tirkiyeyê komkujiyê li dijî Kurdan pêk nayîne. Ev her du daxuyaniyên rayedarên Amerîkî ji aliyê pisporên Tirkiyeyê ve weke sergiredanekê tên nirxandin û yek jî sedema direngmayîna operasyona Bosa Rojhilatê Çemê Firatê dibînin. Bu şekilde çelişkili ve kafa karıştırıcı. Amerika bi daxuyaniyên xwe yên hevnegirtî dixwaze serê Tirkiyeyê tevlihev bike. Amerika dixwaze ku di nava raya giştiya cîhanê de têgeha ku navbera Tirk û Kurdan de kêşeyên mezin hene bide avakirin û dijî Tirkiyeyê bertekên neyînî zêde bike. Li gel vê yekê Amerika her dixwaze YPG biparêze. Ji ber ku Washington bi saya YPG li Sûriyeyê hebûna xwe didomîne. Daîş bi dawî dibe. Piştevaniya dewletên Ereban bo Amerîkayê nemaye. û ger YPG jî li Sûriyeyê nebe, Amerîka nikare li wê derê bimîne. Li gel wan geşedanên dawî di heft û heştê çileyê de şewermendê Trump ya asayişa netewê John Bolton, bi nûnerê taybetî Amerîkayê bo Sûriyê Jim Jeffrey û sererkanê Amerîkayê Danford serdana Tirkiyeyê dikin. Piştî wî hevdîtina krîtîk dê zelal bibe ku Amerîka dê kengê li Sûriyê vekêşe û Tirkiye jî dê bikaribe operasyonekê li ser Rojhilatê Çemê Firatê pê bîne yan ne. Vural erişmiş. Kurdistan 24 Ankara.